Bo werzê havîna ev sal e, rêja hatina geştyaran bo parêzgeha Duhokê 20 sedê zêde dibît, berawird digel sala derbas bûy. Li dîv plana saziyên geştyarî, xwedanên cihên geştyarî amadekariyan dikin. Cihên vehewyanê berfireh dikin û kepiran zêde dikin. Ferqiyeka zor a heye ev sal e. Me par nêzîka 40 ciha hebûn, kepra hebûn ku me li seyrangeha Avaşîn Geliyê Şêrane îstîqbala geştyara dikir. Ev sal e me rêja wan ya zêde kirî geştîna 100 kepra. Hemî jî bi şêweyekê modern me yê dirûst kirî. Li hin cihên parêzgehê seyrangehê nû dihêne dirustkirin. Rêja 80 sedê ji geştyarên dihêne parêzgehê ji Başûr û naverasta Iraqê ne. Ji destpêka werzî pitirî 60 kompaniyên geştyarî dê karê înana geştyaran kin. Ji bilî ewên digel xêzanên xwe dihên. Amadekariya me me keprê çêkirî, me keprê xwe berfiretirê lêkirî û zor kepriş me çêkirî ev sal e. Heta av û ev dijî ger û tiştê xwe hemû me amade ne. Em ê hazirîn bo pêşwaziya geştyaran. Li gorî amaran li werzê havîna sala derbas bûy nêzîkî 400,000 geştyaran hatibûne parêzgeha Duhokê. Bo ev sal e plan ew e ku hatina geştyaran ji 500,000 kesan derbas bibît. Me hindek dîzaynê di rêk û pêk yê di rêk êxistîn. Ev dîzayne ku şêwezekê şaristanî gelekê baş e. Ev sal e bi hemahengî piştevaniya parêzgeha Duhokê, bi hemahengî gel qayimqamiya hemî rêveberiyê di me jî berî çend roja jî me kombanek ser vî babetiya kirî ku ev kepre bi şêweyekê ciwantir, dîzaynekê ciwantirê şaristanî yê rêk û pêk bêne çêkirin da ku sîbayekê geştyariyê ciwan dene cihê geştyarî. Li parêzgeha Duhokê nêzîkî 800 bingehên geştyarî hene. Di her salekê de cihên nûtir dihêne durustkirin. Eyûb Nisrî Rûdaw, qeza Amêdiyê.